Bêhtir li her cihekê din li Herêma Kurdistan hewlatiyên nahiya Şêladizê palpiştin bo lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê. Li devera Behdînan Şêladizê takecih bûye ku daxwaza azadiya takekesî kiriye. Lê Şêladizê ku her sal akinciyên wê dibine qurbaniyên balafirên Tirkiya. Akinciyê Şêladizê bêbar in ji gundewarên xwe. Lewra hewlatiyên Şêladizê bi hemî şiyanên xwe piştevan in lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê ne bi serokatiya Quba Talibanî da ku li Perlemanê Iraqê sercam mafên hewlatiyên Herêma Kurdistanê bi dest bînin. Em daxwaza ji hemû endam perlemana diyên evê derçin vê gel lîsta hevpeymanî şerî bikin bo modê 140 deverê veqetiyayî zivrîne ser herêmê ve û bi taybetî bi devera me sinûrekê bo topbarankirina devera Nêrwe û Rêkan û Dûskîjûr ya van menteqê dikevine ser sinûrî bi danê de çunkî rojane xelkê vê deverê dibite qurbanî wa birdûmana û delîvê dikarî ruxsa biketin bo van vê menteqê çunkî em ê dibînîn rojane gencên vê deverê ser rastê badîna xirê yê derkevin ji vêrê eve jî ji hemî neçariye û bêkariye û nebûna delîvê dikariye. Kadirên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan rojane kar dikin pêxeme ji bo serxistina lîsta Hevpeymaniya Kurdistan da ku êş û azarên devera Behdînan û Herêma Kurdistan bi rêkên asayî çareser bikin. Taban pêkînana hevpeymaniya Kurdistanê bi serkirdayetiya Heval Qubat Talebanê pêngaveke geleke baş e û pêtivî ye û erk e jî ser milê to ew li Bexda yanî dakokiyê li mafên xelkî bikin çunkî mafên xelkî têne pêşîlkirin ji hemî bawera ve ev e nuqtayekê. Nuqta duê yanî digel hikûmeta Iraqê bi hevkarî digel Tirkiye yanî rêkekê bînin çarekê bo van gundê me li menteqê devera Şêladizê yanî gundê me nêzîkî 1000 gunda 700 gunda 800 gunda yanî çûlkirîne heta neke xelk neşit bi xwe îstîfadeyê ji cihê xwe biket. Her wesan yanî deverê veqetiyê Herêma Kurdistanê yanî muhaweleyekê bikin bi hevkarî digel hemî lîstê Kurdistanê yanî vegerîne ve ser biweşa Herêma Kurdistanê. Yanî geleka giring e bo Kurda. Ya pêdivî bû bi heqîqet ku Kurd hemî hemî lîst bibûne hevpeyman. Ji ber ku ev e hilbijartineka mesîrî ye bo Kurda yanî ev e girêdaye bi qeziya Kurdî ve digel Bexda. Xaseten deverê veqetiyayî bo me wêrê zor giring e, zor pêdivî ye. Me pê baş e ku hevpeymaniyeka mezin a Kurdistaniya seranserî çêbibît. Bi rastî Yeketê Nîştimanê Kurdistan û Bizava Goran zor giring e hevpeymaniya me bi newet da ku em hedef û mebdeyê me êk bûne. Xelkê Şêladizê ji her deverek din hîviya wê yekê ne ku li dehî deh ahenga serkeftina lîsta Hevpeymaniya Kurdistanê bigirin, çunke li wê baweriyê de ne take lîste dê mafên wan bi wan sivirînin. Îsam Abdurehman, Badînan, Nahiya Şêladizê.